پەیامی کورد ئەمڕۆ ئێوە لێرەن تا چەند گرنگە ئەم پرسە ببێتە مایەی یەکڕیزی و تەبایی بۆ ماڵی کورد و؟ بەریا هەر تشتی مام جەلال قەهرەمانی 40 ملیۆن کوردی یە. ئیرۆ ئەم شینا ئەف شینا شینا 40 ملیۆن کوردی یە. ئەم ژ باکوورێ کوردستان لەسەر ناوێ هەموو گەلێ کوردستان ئەف کەزەب شەواتî bi xwişk û birayên xwe yên Başûrê Kurdistan re parve dikin. Her wiha carek din me bi çavê serê xwe dî ku Mam Celal di jiyana xwe ji bo gelê xwe feda kir, lê belê jiyana xwe xebata xwe ji bo îtifaqa Kurda, îslahata Kurda berdewam kir. Îro di oxira xwe de car da Mam Celal ji her çar perçeyê Kurdistan Hizbê Kurdistan hanî gihîşte hevûdû. Oxira wî jî bû bingeha tifaqê. Lazim e ku em layiqî wî bin, li her çar parçeyê Kurdistan em ji bo tifaqa Kurdan xebat bidin meşandin. Ez bawer im mîrasa wî ya herî mezin ji bona me ev e. Zor spas.